ارتشا ترکیه د فرمانکê de çekdarên opozisyona Sûriyê yên piştevaniya wan dike xistin amadebaşiyê de û biryar da ku amade bin ji bo vekwestina yekîneyên xwe ji parêzgeha Helebê ji bo Idlibê li Bakurê Sûriyê. Rojnameya Yenîşeveq ya Tirkiye ya nêzik ji desthilatdariya wî welatî di raportekê de got ku artêşa Tirkiye ferman daye ji bo artêşa Sûriyeyê azad ku amade bin ku li ser hêla Efrîn, Ezaz, Cerablusê, Babê, Elraî rêz bibin. Heman rojnameyê diyar kir ku serkirdayetiya hêzên Tirkiye daxwaz ji çekdarên opozisyonê kiriye ku hejmara çekdarên xwe û ceblaxane û çekên li ber destê wan diyar bikin ji bo amadekarî ji rêzbûna leşkerî re. Heman raportê amaje kir ku Tirkiye planan ji bo kar li Idlibê durist dike. Biriya artêşa ku navê artêşa niştîmanî lê kiriye ya ku li Bakurê Sûriyê ji destpêka 2018 ve tê ava kirin û niha hejmara wan cekdaran gihiştiye 30,000 cekdaran. Dezgeha leşkeriya Tirkiye mebesta amadekariyan ji bo her rûbirûbûnekê li gel çekdarên rejima Esed li Idlibê li vû tevger bi sedan otomobîlê leşkerî beref Idlibê virê kirin. Ajansên nûçeyên Tirkiye belav kirin ku li derengiya Şevaborî dezgeha leşkeriya Tirkiye bi dehan serbaz û 300 otomobîlên leşkerî û zerîpoş û tank şandine Idlibê û cîgîr kirine. Ji aliyê xwe ve malpera Sol ya Tirkiye belav kir ku bi mebesta rêgirî li êrişên asmanî yên rejima Esed Tirkiye mûşekên dişfiroke li Idlibê cîgîr kirine. Netewên yekgirtî ji aliyê xwe de hoşdarî dan ji prosak leşkerî berfireh li Idlibê ku wê kare sateke mirovî bi xwe re bîne. Berdevkê bi navê ofîsa netewên yekgirtî ji bo hevrêziya karûbarên mirovî eşkere kir ku bêhtir ji 30,000 kesî derbeder bûne ji bo hin deverên dîlî Sûriyê ji ber armançkirinên rejima Esed û hevpeymanên wê yên heftiya borî.